Bismillahirrahmanirrahim. Xoşku bere biromet ez dixwazim ji were behsa mijarekî bikim, mijarekî gelek girîng li gora dînê İslamê. Li gorê baweriya min ya bi şaşitî hatî femkirinê yan jî kemasî hatî gotin dereqê vê de Müslüman carna dikeve şaşî û xeletiyê mezin. Di mesela aqîde û em bê baweriyê de xeter û tehlikekî mezin li ser îmana însana heye. Meriv di sê mijara da nikare ji sedî sed bê ev tişta wiha ye. Yek meriv nikare bê ji sedî sed falan kes şehîd e. Du meriv nikare bê ji sedî sed falan kes weliyê Xwedê Teala ye. Şeyh Abdulkadir Geylanî weliyê Xwedê Teala ye. Şeyh Şahê Neqşibend weliyê Xwedê Teala ye. An jî herhangî em bê alemekî din bê weliyê Xwedê Teala ye. Sesê meriv nikare bê falan kes münafık e. Ji ber ku ev hersî mijarana mijarên dilin qalbî ne ji xêrî Xwedê Teala tu kesekî nizane di qelbê me re da çi derbas dibe, niyeta me re çi ye, fikra me re çi ye. Meriv bi sidqê safî, îxlas di me re da heyî, tune di emelê me re da. Ev hersî tişt girêdayê niyeta me re ye û bi niyeta însana tenê Rabbil Alemîn dizane. Li ba me divê filan kes şehîd e. Falan kes veliyê Xwedê, falan kes münafık e. Dema meriv ev hersî gotinana go meriv bizanebûn an bêzanebûn. Xwe dikir dewsa Xwedê Teala di cê Xwedê Teala da biryar û qerarê dide. Ev jî mane zellat helikekî tewlikekî mezin li ser eqîda me re îmana me re heye. Çima lewra Xwedê Teala di Qur'anê da dibêje İnnallâhe alîmum bizâti sudur. Sûre Maide ayeta hefta bêguman Xwedê Teala alimê singê însana ye. Tiştê ku di singê te de niyeta te tenê Xwedê Teala pê dizane. Her wisa Xwedê Teala di sûrê Fatir di ayeta sî û heşta da dibêje her wekî ayeta din İnnehu alimun bizati sudur. Ew Xwedê Teala alimê bi singaye tiştê ku di singê însan tiştê ku di dilê însan derbas e her ew tenê alimê bi singaye. Xwedê Teala di sûrê Ali İmran ayeta 29 da dibêje Kul bibêj ya Muhammed in tuxfû ma fî sudûrikum ew tubdûhu ya'lemuhu Allah. Xwedê Teala dizane. Bibêje gelê însana ji însana bibêje tiştê ku hûn qelbê xwe da vedişêre, tiştê ku hûn eşkera bike Xwedê Teala dizane. Ev hersî ayetê hanêna delîl û îsbata wê yekî ye ku tiştê ku di qelbê me da derbas dibe kes nikare niyeta min bixwîne. Ew kesê ku niyeta însana dixwîne ew însanina bêrêzî û bêhurmetî li ber Xwedê Teala dike û xwe dikir dewsa Xwedê Teala bê ku bizane bi tere şirkê tere küfrê. Çünkü însanê tere her bu cengê dibe şehîd ji bo çi dibe niyeta wî çi tenê Xwedê dizane. Hazretî Peyxember aleyhissalatu vesselam ji Osman bin Mez'ûm ra negotiye helê cennetê. Ümmü Ala xwişkawiya em bibêjin ji ensara bû ku bibû Osman bin Mez'ûd em bibê muhacir bû. Ümmü Ala ensar bû ku xwişkî birê hevdû. Gava mir Ümmü Ala got Osman bin Mez'ûd di cennetê de Peyxember got kîlo me li Xwedê Teala dike. Got tenê ez bi husn û zan dibim înşallah di cennetê de. Ez nizanim em bibê Osman bin Mez'ûd eshabiyê Peyxember di cennetê an cennetê ne ez nizanim ayeta sûrê Ahqaf ayeta rêqey nihaye en nizanim çi bi me dibe û çi jî wê dibe. Ji ber wî husn û zan em dikarin bibêje wek Müslüman husn û zan em bê wela înşallah falan kes weliyê Xwedê Teala. İnşallah falan kes şehîd e. Lê tu nikarî sedî sed bibêje an jî münafık. Lewra münafıktî tişteka qelbî ye mêrik bi devê xwe Müslüman hene cana li mêj dike, cana bê ibadet dike. Li esed el dilê wî da nîfaq heye. Ava anca Xwedê pê bizane be. Alametê münafıqa heye. Peyxember aleyhissalatu vesselam gotiye alametul münafıqî thelâthetun. Gotiye alametê münafıqa sê ye.
gava kısa dike deraval ke gava bir bavrite de anini xıyanete dike gava sozda soza xapetini ci da ayakadın de iza em bivejin خاصة فجرة دما بكرة مجادلة دك بركرة مناقشة دك حق خدار دك زيادة قابية دك ظلم زورداري دك اوانا او حديث هاني دلالة سر علامات منافقية دك نكو او كسا جسدي سد منافقة او عملي وعملي منافقة جبر بيا يلي مسلمانا نبيجن منافق نبيجن فلان كس شهيدة ونبيجن ام بي فلان كس ولي خدت عليه Ancak xwedê pê bizane tenê xwedê pê dizane ev hersî mijar karê xasê xwedê gava hûn dibê hersî mijara da hûn qerarê bide hûn bê binezanîn an jî bizanebûn xwe dikin şûnare bil alemîn li ser navê xwedê qise dike ev jî kufr ne rast ne durust. Silav rêz hurme ji bo we.